Bile avayê bifikirin, îro gelek cihazên teknolojîk ji mirovan re peyda dibin. Ê guman pirtûkit destan, rebernameyek dixin nav sindoka wê ji bo ku mirov pê kar bênin. Xwazî derman be yan jî cihaz be. Ê ku cihaz çê kirine dibêjin, kesê bi teqezî li golê şertên û destnîşan dikin bi kar bênin, wê bigêjin dawiyê. Xwediyê van milkê her du hezmanan û gerdûnê Xweda ye. Welê Teala dixwaze ku hemû qanûnên wî di milkê wî de bi cî bênin. Ji ber vê yekê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Qur'ana Kerîm bi hidayetê tê xwendin, ne bi tîlavetê. Tu carî ji bîr nekin wezîfeya wê aslî ku hûn wek mirovan hatine afirandin û ji alî Rebbê me ve hatine jiyankirin, li vê dinyayê ev e ku hûn fêmkirina, jiyankirina û alemandina Qur'ana Kerîm bikin. Ku ew pirtûka gerdûnê ye, gerdûnê bi rê vedibe û hemû qanûnên Xwedê yên nedugehere di hindirê de ne. Yên ku Qur'anê hirdigirin dostên Xwedê ne. Yên ku ji wan re bibe dost, dostên Xwedê ne jî. Yên ku Qur'anê hirnagirin, dostên şeydînin. Em ji we re dibêjin Qur'anê hirgirin. Heger hûn dibêjin ez naxwazim ji aliyê şeytan ve bihapim, pê deme hûnê bibin kabiyê dostê Xwedê, mürşîdê wî welê. Wê çarê mêvanên hîza, rehma katîl Xweda, fazla katîl Xweda, selewata katîl Xweda, ma hûn nûrên katîl Xweda dixwazin, ma hûn nûra dixwazin, nûrên Xwedê, yan jî tariyên şeytên. Ez piştastim hûn hemû ji nûrên Xwedê dixwazin helbet. Wê ka bêheqî hûn nûrên Xwedê dixwazin, derî û mifteya têketiniya neçar ev e, ku hûn bi dilê xwe bixwazin bikêjin wê. Ma hûn dixwazin ji dil de bikêjin. Ji ziman yan ji dil, ger tu ji dil de dixwazî ez niha dibêjim, çend kesik hema li hindirê xwe binêre. Heger dengê hindirê te bi dengê nayê bihestînbêje Allah Allah Allah, we ji dilê xwe xwestiye.